روشا Rojavayê Kurdistanê bervekudekê ve diçe. Ev pirsa ku ser zimanê piraniya xelkê Rojavayê Kurdistanê ye û nakokiyên navbera Encumena Niştimanî ya Kurdî û PYD robro zêdetir dibe. Encumena Niştimanî ya Kurdî dibêje got ji ber siyaseta yekalî ya got PYD dimeşîne û ferzkirina leşkeriya neçar dibe sedem got Rojavayê Kurdistanê vala bibe. û PYD jî dibêje got Encumena Niştimanî ya Kurdî laşekî miriye û leşkeriya neçar erkê her xortekî ye ta ku beravaniyê li ber xaka Rojavayê Kurdistanê bike. Havalên PYD û wek dibe hêzên leşkerî ê gebser wê vê qeda li ser yanî hêrakê şebabî kir û eweya birastî xitim bû bi meczera Amûdê îro dest bi yanî alîkarên Encûmanê û meîdînê wê û naştînê ê ged ehzaba dê dest bi wan kirine û hevalê me digirin. Birastî em dibînin ev karekî gelekî xerab e û ev kar ji bilî tiştê ê got wek dibe eskeriya neçar. Li gorî serkirdeyên Encumena Niştimanî Kurdî heger Kurd nebin yek ew ê bandorekê nerînî li ser paşarojan Kurdan li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bike û ser daxwazan Kurdan di Sûrekê nû de. بێ معانە گوت بێ ملەتێ مەژی بەشێک 12 ملیۆن کەسێ سووری ئێگۆ ئیرۆ کۆچبەرە هەندر و دەرەدا وەضعکی گەلک نەخۆشە ئێ مەژی ئیرۆ وەختێک و ئەم نەیەک بن هەگەر حەقی مەژ دەها ئەم کار بن 80 قزنج بکن ئەمێ کێمتر قزنج بکن ئەمێ نکار بن ئەv ناکوکیەک و ئیرۆ دبن و ئەستخوازم ببێژم دوێ دەمەک نێزیکدا چارەسەر ببکن هەگەر ئەم بخوازن برا شریکێ سووریا بن. Di navbera nakokiyên PYD û Encumena Niştimanî ya Kurdî jimarek mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ku ew bixwe serbixwe û tenê hêviya wa got jiyanekê normal derbas bikin. Sal bê sal xwezî bi par. Ev gotinên piraniyên xelkên Rojavayê Kurdistanê ye. Ku hêvî dikin ku rewş ji wilo xirabtir nebe. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlê.